Cudî quwet bi ji bo kar û xebatên we. Yanî di bernameya roja duyemîn bi çi rengî ye destpêkê em dixwazin wê şteyekê ji te nas bikin. Her wiha wê çi pirtûk werin îmzekirin, weşanên ku weşanxaneyên ku tê de hazir bûne kîn in. Agahiyên zêdetir em ji te nas bikin, kerem bikin. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe pêşengeha pirtûkan a Şehîd Herekol a navneteweyî ku doh di bin dirûşmeya pirtûk kilîta şaristaniyê ye dest pê kiribû îro di roja duyemîn de berdewam dike li bajarê Qamişlo li Parka Azadî. Ji xwe li vê derê weke ku me doh jî got diviyabû 60 weşanxane û pirtûkxane beşdarî pêşengehê îsal bibana ji sala borî zêdetir ba lê ji ber rewşa heyî ya ku girtina riyan bû sedem ku neh weşanxane lê borî bixwazin nikaribin beşdarî pêşengehê bibin. Îsal jî mirov dikare bêje hejmara pirtûkan 140 000 e her wiha hejmara serenavên wê 13 700 serenav in. Pirtûk jî bi zimanê Kurdî, Erebî, Suryanî, Tirkî, Îngilîzî yanî bi hemû zimanan li vê derê hene. Ji xwe ez dixwazim hinekî niha destpêkê dîmenan ji we re bidim nîşandan piştre ez ê derbasî cem mîvanê xwe bibim. Yanî otomosfera roja duyemîn ji xwe bi vî rengî ye. Ez dikarim vê jî bêjim ji xwe saeta wê jî saet dehê sibeha de dest pê dike heyanî nehê êvarê. Her çiqasî qerebalix niha hebe jî lê mirov dikare bêje di danê êvarê de zêdetir xelk tên û berê xwe didin pêşengehê ji ber ku sibeha her kes li ser karê xwe ye, her kes karmend e, her kes xebata xwe dike. Piştî saetên esrê hejmarek hîna ji vê zêdetir li vê derê kom dibe. Bi vî awayî bi rastî ji xwe ez dikarim vê jî bêjim 40% pirtûkên jin in bi taybet jineolojî xebatên xwe ku di herêmê de gelek in pirtûkên wan ji berhemên wan jî hene 43% bi zimanê Kurdî ne 4% jî yên zarokan in. Bi vî awayî ji xwe weşanxane ji xwe ji Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat, ji Swêda, ji Belçîka, ji Libnanê ji van deveran beşdar bûne. Ez niha dixwazim ji mêvanê xwe jî werbigirim. Ew jî hinekî ji me re behsa vê pêşengehê û girîngiya wê bike. Ilyas Xidir, Hevserokê Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi me re hazir e. Kerem bike mamoste. Roj baş te re. Roj baş serçava. Ez dixwazim hîja tu ji min re behsa vê pêşengehê bikî. Îsal çawa ye? Îsal navê wê ji Rojava bû navneteweyî. Çima we dixwast tiştekî vî rengî bikin? Gelo gihişt armanca xwe ya na? Û dîsa girîngiya vê pêşengehê her sal çiqasî heye? Yanî serî de silav ji bo we û ji bo temaşevanên Ronahî TV. Yanî ev nehemîn pêşengeha Şehîd Herekol ya navnetewî li dar dikeve ji xwe di van şeş roja de yanî gelek weşanxane û sazî yekîtî beşdar dibin. Yanî îsal hinekî cudahiyê hebû me xwest em bikin navneteweyî ji ber ku di dewletê alemê de giştî de yanî ev pêşengeh tê derxistin me xwest wek pêşengeha Herekol jî cihê xwe di nav wan de bigire têke bernamca wê de her kes nas bike ku li vê derê Rojava li bajarê Qamişlo ev pêşengeh tê derxistin ku weşanxaneyê ên cîhanî jî karin beşdarî vê pêşengehê bin. Ji xwe armanca me jî ew bû lê ji ber ku rewşa ku em tê derbas bin bi rastî astengiyên sînora Rewşa Sûrî bi giştî yanî astengê li pêşiya weşanxana karibin pirtûkê xwe derbas bikin. Ew jî ser pirtûkê xwe tirsin, nizanin ev pirtûk wê derbas be neyên derbaskirin wê dest deynin ser. Ji ber wê jî yanî di îsal 60 weşanxane bûn neh heba ji wan lêborîn xwestin ji ber rewşa ku herêm tê derbas dibe. Sûriyê bû lê aliyê Başûr û Rojhilat wan jî. Yanî aliyê Libnanê bûn, aliyê ê Başûr bûn, ji ber astengiyê sînor hene bi rastî. Gelek pirtûk jî negihîştin pêşengehê ê beşdar bûn jî. Hêviya me ew ev salê ku werin yanî bêtir derî vebin, bêtir yanî weşanxaneyê ê ji derve karin beşdarî vê derê bin. Yanî gelek pirtûkên cîhanî jî îro li vê derê hene, gelek bajara wek te jî got da xuyakirin. Yanî em hêvî ne salê were bêtir yanî beşdar çêbe li vê derê pêşengehanê de. Hinekî ji me re behsa hewaya wê bike, yanî çûn û hatina xelkê, beşdarbûna wan, hezkirina wan çiqasî ji vê pêşengehê re heye? Yanî ev neh sal e em li dar dixînin, yanî sal bi sal em dixwazin bêtir miletê me yanî derbasî vê pêşengehê bibe. Îsal me cî jî guhert, me xwest li Parka Azadî em çêbikin, li ber parkek fireh ye, miletê me bêtir tê vê derê, yanî hewa xweş li vê derê heye, me xwest em pêşengehê vê derê çêbikin, rehetiyekê bidin wan, ne di nav wê eçqa bajar de be. Yanî îro roja diyayê hin bi hin em dibînin yanî miletê me pêlê milet yanî wê zêde bibin jî em vê rojê pê de wê baş bi yanî ev pêşengeh jî yanî hemû cureyên ê pirtûka tê hene hemû ziman tê hene yanî kesekî bixwaze ji xwe li pirtûka bigere wê li vê pêşengehanê bibînin. Kes dikare bigire bihayê wê çawa ne? Ji ber xelk hin dibên baş in hinek dibên ne baş in. Ew bi xwe bihayê wê li gor mesrefê gil pirtûka derin. Ji ber çapkirina pirtûka jî gelek mesref lê derin û ew weşanxaneyê gihîtînî jî mesref lê derin. Ji ber wê jî hinekî buhayê li ber rewşa ke em tê derbas dibin, rewşa meîşî em tê rast dibin, em dibînin buhayê lê cîhanî nabînin buhayê. Lê dîsa jî hinek alîkarî çêdibe ji aliyê weşanxana dê ji aliyê şirketên sponsor de karin bibin alîkar hinek beşan. Vê jî bêjim ji bo ragihandina azad jî hatibû veqetandin wê kerç ji wan re were dayîn, pirtûk ji bo wan dikarin wisa were dayîn, alîkariyek başî jî tê kirin. Dawiyê de hêviyên te, daxwazên te çi ne ji bo ev pêşengeh her sal bi awayekî baştir were çêkirin? Ji xwe hêviya me ew e ku yanî rewşa Sûrî ji xweştir bibe, yanî rewşeke aram bibe, sînor bên vekirin ku hemû weşanxane bi rehetî karibin vê pêşengehê û ê me jî li vê derê yanî weşanxaneyê me jî li vê derê hebin karibin beşdarî pêşengehê ê cîhanê bibin. Spas dikin ji bo te. Li ser çavan. Belê Aras ji xwe bi vî rengî ye bi rastî ev pêşenge ji xwe doh bi şahiyekê hate vekirin. Di şahiyê de jî hevserokên Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û Kantona Cizîrê hazir bûn. Ji xwe axaftin bi navê Bakur Rojhilatê Sûriyê Desteya Çandê her wiha Komîteya Amadekar û Desteya Çandê ya Cizîrê hate kirin. Dîsa jî malbata Şehîd Herekol ji bajarê Dêrikê hatin beşdar bûn. Şehîd Herekol hate bibîranîn ku îro roj bi saya wî, bi saya pînûsa wî îro ku ev pêşenge her sal tê lidarxistin ku sala 2017 de tê lidarxistin niha di dewreya xwe ya nehemîn de pêk tê ye. Ji xwe bîstê mehê doh dest pê kir heyanî 26 wê berdewam bike. Dawî jî ji xwe wê bi şahiyekê were girtin. Lê li vê derê bi rastî ne tenê hatina xelkê û ji bo Meyzekirina pirtûkan wan heye. Ji xwe di danên esrê êvarê de mirov dikare vê jî bêje, nivîskarên ku îsal pirtûkên xwe nû derxistine, çap kirine, ew ê pirtûkên xwe îmze bikin û diyarî gel bikin. Dîsa jî wê panêl hebine, her wiha wê çalakiyên hunerî, wê muzîk hebine. Yanî pêşengeheke rastê ya pirtûkan e lê rengereng e, gelek cûreyên wê, aliyên wê hunerî jî hene. Ez dîsa dixwazim hinekî heger derfet hebe jî dîsa dem hebe ez dîsa dîmenên xelkê nîşan bidim. Niha li vir hûn dibînin hem xwendekar hatine hem kesên temen mezin hatine. Bi rastî Aras vê sibehê jî dîmenekî pir balkêş û xweş derbas bû. Komek zarok bûn yên pêş dibistan bûn. Pirtûkên mizgîn yên ku mirov dibêje kovara mizgîn ku bi taybet ji bo zarokan e di destê wan de bû di nava vê pêşengehê de digeriyan yanî tiştekî pir balkêş e îro zarok jî derbasî pêşengehê bûne ji xwe di wê saetên pêş de em ê van dîmenan jî di nûçeyan de wê were weşandin wê her kes jî bibîne yanî pêşengeheke ku bûye malê her kesî malê xwendekaran malê civakê malê zarokan bi vî awayî têye pêşwazîkirin îsal jî me got bûye navneteweyî hewl dan ku Gelek pirtûk weşanxane ji derveyê welat jî yanî derbasî vir bikin lê mixabin ji ber rewşa heyî û ji ber şerê heyî ji ber girtina riyan nebû sedem ku ew kes cihê xwe tê de bigirin. Yanî pêşengeh bi vî awayî bi rastî bi giştî berdewam dike. Ji xwe sibê jî 22 yê mehê ye salvegera wefata helbestvan Cîgerxwîn e. Wê ew jî di nava vê pêşengehê de ku weke her sal tê bibîranîn ew ê jî were bibîranîn. Belê Cudî Li gorî tu dişopîne û tu li pêşengehê hazir dibe, hejmara kesên ku serdan dikin û pirtûkan dikirin bi çi rengî ye? Bi kurtasî em dixwazin vê agahiyê ji te bigirin. Belê Aras yanî hejmar ez bêjim bi rastî gelek e. Weke ku niha me di destpêkê de jî got rast e danê sibehê ye. Dîsa jî ez bi dîmen nîşan bidim. Hevalê me hedî dîmenan bide nîşandan. Her çiqasî hejmarek hûn vir dîbînin lê ev hejmar li gorî danê esrê kêmtir e. Ji ber me got yanî bêhtir xelk li ser karê xwe ye di danê sibeha heta saet duyê sisiyan gelek kes karmend in, gelek kes xebatên rêveberiya xweser û saziyên wê de kar dikin, civak li ser karê xwe ye, karker li ser karê xwe ne. Lê di danê êvarê de bi rastî doh li vir mirov dikare bije rê tune bû yanî xelkê re derbas bibe. Lê ne her kesê ku tê serdan dike tê wê wateyê wê pirtûkekê bikire ango didiyan bikire ji ber ku bi rastî her çiqasî alîkarî hebe jî her çiqasî gelek kes pirtûka îmze dikin diyarî dikin hin kes hene alîkariyê dikin lê dîsa jî mirov dibêje dibîne ku nirxê wê jî yanî ne ku her kes dikare bikire yanî pirtûk hene ji pênc dolara heft dolara heta deh dolaran û zêdetir jî yanî ji ber vê hin kes hene tenê tên weke ku bêje ev pirtûk Yanî serenava wê bala wî kesî kişandiye, tê lê dinêre ango malperekê jê vedike, dixwîne yan jî bi awayekî kurt ji destpêka wê ve seren pirtûkê nas dike, nivîskar nas dike. Bi vî awayî jî xelk tên dinêrin û kesên karibin bikirin jî. Dixwazim vê jî bêjim Yekitiya Ragihandina Azad jî ji bo endamên xwe ji xwe weke derfetekê da wê bi awayê kert wê bidin wan e. Bikaribin bi wê kertê pirtûk bi awayekî bê beramber ji xwe re bigirin. Yanî bi giştî bi vî awayî derbas dibe. Kesên ku dikirin, kesên ku tê lê dinêrin jî wisa dixwînin. Belê. Nûçegana me Cudê Elî gelekî spas ji bo serwextbûna herî dawî gote ji me re agahiyên di derbarê pêşengeyê de ji me re ragihand. Spas ji bo te û mêvanê te.